Ey lalê weylê. Weylê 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 weylê. Veysel Ozdemîr di sala 1967 an de li gundê Siyako girêdayî navçeya Misriciyê ji dayik bûye. Li sala 1978 an de dibistana seretayî diqedîne. Di heman dem de bavê wî dersên ilmê, olî ango erebî dide wî. Piştre ew li medreseyan dixwîne. Ji ber ku bavê wî mele bû, wekî mirovekî kurdperwer dihate naskirin. Derdora malbata wan welatparêz dizanîn. Biçûkahiya wî bi xwîndina qesîde û helbestên Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran, Seydahê Cigerxwîn derbas dibe. Di sala 1985 an de ew medrese diqedîne û îcazê werdigire. Di sala 1986 an de li gundê Ûşiyê ku girêdayî Misirîcê ye dibe mela û li wir salekê melatiyê dike û dersên feqîyan dide. Piştî hingî dev ji melatiyê berdide û diçe dibe karker. Li sala 1992 an de ji ber welatparêzî û kurdperweriya wî bi sedema endamtiya rêxistinê ji hêla dewletê ve tê girtin û dikeve zîndanê. Piştî neh sal û çar mehan ji zîndanê derdikeve. Di sala 2019 an de bi sedema endamtiya KCD, Kongreya Civaka Demokratîk, dîsa ji hêla dewletê ve tê girtin, piştî şeş mehan li sala 2020 an de tê berdan. Veysel Ozdemîr xebatên xwe yên wêjeyî nivîskariyê di zîndanê de pêş dixe. Gelek berhemên kurdî dinivîsîne wekî destnivîs dişîne derve. Lê dewlet desteser dike, hinek jî xilas dibin û piştî ku dertê derve xebatên xwe ji nû ve digire dest û li ser wan dixebite. Li sala 2014 heya 2016 di rêveberiya Komela Nivîskarên Kurd de cedistîne. Di heman dem de nwênertiya şaxa Elihê jî dike. Niha jî nwênerê Komela Nivîskarên Mezopotamya ye li Elihê. Di heman dem de endamê Pêna Kurd û di şêwra helbestê ya Enstîtuya Kurdî ya Stockholmê de cedistîne. Di gelek kovar û rojnameyan de gotar û helbestên wî hatine weşandin. Nivîskarê Jiyan Haberê ye ê daîmî. Feysel Ozdemîr bi malbata xwe ve niha li Elhê rûdinê. Ji bo pêşketina ziman û wêjeya kurdî di nava xebatan de ye. Berhemên wî rûpelên binaxkirî, çîrokên gelerî, weşanên 2013 Amed, Evîna Radyoyê roman, weşanên 2014 Amed, Dadgeha Evînê çîrokên şoreşê, weşanên 2016 Amed, Şanişîna Dil helbest, weşanên 2016 Amed. Tekê Qiyaseddînî dikirtin kelemçe dikirin danê pêşiya cotê cendirmê Singolînî berê wî dane Enqerê Holgofê nava 1500 mêrê dimefîne lo.